Ouh là là, ouais. Bon, là, c'était l'intégrale. Parce que j'ai peur que ce soit au soleil ou dans Ouais, pas de problème, par rapport. Navê wê ev Tereta Mereta ye. Bi rastî xwarina wan pir xweş bû, ket serê min. Ez hêvî dikim ê rêya we vir ket. Xwarin xweş bi taybet masî pir xweş li vir. Caran ez ji we re xwe bê rêya wan derket. Çarçiya vira pir biçûk e ji ber ku gundekî biçûk e. Ama piranî ji bo turîsta hatî çêkirin. Yanî hima gelek xanî, otel, cê kampînka zêde zêde heye. Ez hêvî dikim min ceza nexwariye, parka min bi ser ketiye. Pirsgirêka parkê ereba qet li vir tune ye. Vira Tîkon e, çiqasî navê wê TK e, T kon tê nivîsandin li Tîkon tê xwendin. Giravek biçûk e, ne zêde mezin e. Yanî saetekê di merê her wî seriyê giravê bi erebê. Li hember zaten pir ne dûr jî li hember bi erebê jî mere dikeve geştiyê mere tê vir. Ez bawerim qedirê 20 deqî e. 20 deqî dewam dike. Bi hezara girav li Xirvatistan heye. Gelek girav heye. Li ê wenî hatî naskirin jî yek jê ev Tîkon e. Gundekî biçûk e li deverê sera sera derdorê behrê. Gund hene bajarokê biçûk e. Tîkon Pîşman wenî bi taybet tê naskirin. Ev dêr jî ji kevira çêkirî bi taybet piranî tiştê vira ji kevira hatiye çêkirin û text beton pir kêm e. Ji ber ku kevir jî li vir pir zêde ye û bi rastî kevira jî pir pir baş bi kar tîne. Yanî heta erdê ji dêvla beton kevira bi kar tîne. Di navbera vê giravê û girava din jî çend heb giravê çûçik heye awa yek jê ew jî wenî xuya dike. Kokovaç erê navê vê dêrê Kokovaç e. 1400 û tiştekî de hat çêkirin. A Katolîkayê yê rastî nizanim dêrê Katolîka pir newhnî ye, pir neqişandî ye va qet neqişandin tune bû, pir sade bû. Wek yê protestanan normal bû. Gelek tiştê dîrokî jî tê de hebû. Biçûk û cakî biçûk e. Cê me re pir lê bibe tune ye. Li a balkêş ji aliyê başê gund ve xweş tê xuyakirin. Cihê herî bilind hatî çêkirin. Ev jî li Kurdistanê heye. Navê vê ya Kember li Kurdistanê. Kember di her deverê tişîn tê. Kember va moviknê wê dixin nav tirşiyê avana çêdikinê me re dixwe bi rastî min jî pir xwarî pir xweş e. Cihê herî di nav giravê bilind a vir e. Ez dimeşim biskî dezê xwe bigîn wir. Her dever xweştir xuya dibe. Ez ana jêr dimeşim ez hat vir. Ez ê cihê noxta herî bilind va jêr nav gişt nerim. Giş girav û giravok. Ez bi xwe di nav giravê de me. Derdora vê giravê jî tev girav û giravok in. Tije ne, ne yek û ne du, du ne sê ne çar pir bi seda ez kanibê heye. Ez ê ana herim bigihêjim noqta herî bilind. Hela bê ev girava ji vir çawa xuya dike. Ez bawerim ew girav giş bê dîn. Eger çê bivê li jor belkî zêde ba hebe ez nikarim drona bifirînim. Eger ba hindik be ez ê drona jî bifirînim. Hevekî dora vê giravê binerim. Hevalên hêja û delal tema şevanên hêja ez hatimim cakî wenî. Ez dixwazim ana biceribînim bi kamera têkevim bin avê. Hela bê gelo ez kanim asiya qêd bikim nika qêd bike ez ê wê ya biceribînim. Ez têya çawa dikim? Ew ket cê xwe. Xwarina min jî winî çêbû. Min berê îsot û firinkî û sîr biraşt navê girti. Dûr min qatî wan qeşart û dûr re min zêd xistê. Malîtî ana çêbî şûnde ez ê ji xwariya herê bixwim. Xwêdandayî çadir kom kirin û germek germixokek heye. Bi vî hawê xwêdandayî ez dikim vî gundî terk bikim. Rêwî lazim e di rêya xwe de be. Ez ê berdewam bike hela vêje gundê bajarê pêşiya min kîjan e nêzîk Qudsê bû. Ez jî aniha nizanim. Balkêş li ber perrê behrê jî winî baxçe çandî hene, eresê vala hene. Baxçe ji xwe diçîne ji bo turîzmê bi kar nîne. Cakî gere pir biha dicêne. Firikiya bacana îsota tiştê winî tên diçînin ber perrê behrê. Nizanim qey îzna wan tune. Aliyê din jî tu lê dinere wek turîst pir tê cî tune ye mirov lê bimîne. Pirsgirêkê wenî jî heye. Becat cî wenî vala jî pir heye çê nekirin cihê turîst were. Geştî cê dihare navê Biyograd e. Biyograd cê reşayê ye. 20 deqe dûr e. Navberê gelek giravê biçûk hene. Tîkon jî vî alî Tîkon û Pîşman jê dibêje. Ew jî vî alî. Ana erebe giş neketî. Ji ber ku cî kêm e, saetê yek dihere yek tê. Ta em hêdî hêdî hatin ew ê ji xwe bispêre. Ji erdê û min jî êdî ji xwe dikim.